ser vê dikê ku çîrok diafirin, pirs tên kirin û rastî jî peyda dibin, programa Biodrama berdewam e. Di beşên berê de bi kesayetên şanomezinkirin derbas bû. Yên ku bi gavên pîroz û bîreweriya zindî reng û teşe dane di keya şano. Ji textekî bêdeng jiyan vejandin. Bi nifşeke ku şopa wan li ser dikeya şano hatiye kolan, rih spî kirine. Di her terkeke di rûyê wan de kewalîsên êşa bêdeng veşartiye. Gotin, Şano ne tenê neynik e, lê belê bedenga mafê hebûnê ye. Tîrêjên ku mizgînî dane pêşerojê. Îro perdeya me li ser werzeke nû vedibe, lê vê carê şanogerên ciwan in. Li ser dengên bi rîtma şano deng didin. Hewldanên xwe ji xewn û sergoriyan dineqişînin. Bi baweriya şano hîn heye û giring e. Bawer in ku şano ne tenê kevneşopî ye, lê belê projeya jiyanê ye. Em nêzîkî wan bibin, li wan guhdar bikin, ji destpêka wan, ji coşa wan, ji bedelê wan bê şano di jiyana we de çi ye? Azadî ne gurzek gul e ku kesek diyarî me bike. Gelo vê hucreyê berî min çend kes êşandine? Jiyana çend kesan daqirtandiye? Kezeba çend dayikan şewitandiye? Eger dîwarên vê hucreyê bipeyvin, gelo çiqas çîrokên êş û nalîn û kezebşewitandinê dê bibêjin? Ev çi nifîs e? Mirovên ne azad mirî ne. Vîn jiyan e. Piştî tarîtiyê ronahî ye. Riya rastiyê pistirî ye. Mirin di ber mirovahiyê de zindîbûn e. Li pişt pirskerekî gotinên xwe neguhêre. Pişta xwe danexe da ku ti kes li te siwar nebe. Azadî. Ne gurze gul e. Bijî ji te re. Destê te sax bin. Ez rabim werim ez bimînim. Na tê bimînî ji ber hinek pirsên hene. Ez pê hesîme lê pirsî nêdoma. Tu gelkî aciz li wir. Na rehet im. Na okey. Tamam tu kar kamera xwe binere ez hinek. Bes tedî em şan û şan û jî dixwînim. Ferdemê ku kesekî re biaxivim dixwazim jê nêz bim. Çavî wî. Ana tê tê were. Zeynep ez ê pirsina Kurd ji te bikim bersevin Kurd bersev yan maske yan bersev. Ez ji te. Ez azad im lê ez ne azad im. Ez hêvî dikim ku ew maskê li pêşiya te têrê bikêne, têrê bersevê te bikin. Binêre. Tamam. Baş ez ê cara bêjim, te ji xwe min ji te re got ez ê pirsê ji te bikim û ez ê ji te re bêjim bersev yan mask yan bersev. Ez ê wê zelal bikim ji te re yani. Xwedê xêr bike. Ya Rab. Kamera xwe biner. Cara ewil tu derket ser dikê hestê te mask. Hestên min. Ekîd ev bî. Oh, tamam. Bes tirs, tirs û stres û her tişt. Bûyera herî zehmet jiyana te yî şanoyî derbas bû li ser dikê çi bû? Gorî bûyerekê hema tenê bêj bersiv. Berî vê çend salan demê ku em di kampet koçberiyê de me şano me xebatê xwe şano berdewam dikir. Me şanogehek ava kir. Demê ku me festîval li dar xist ez li ser dikê me ez diyalogê xwe dibêjim. Cihê ku em lê derdor me hat bombebarankirin. Demê bombebarankirinê de tevlîhevî di şanogehê de çêbî. Hin kes derketin, hin kes man ji ber fêrî rewşê bîbûn. Bes carê yekemîn tiştekî wiha me re çêdibe zehmet bî. Ji ber Tu nizanê piştî vê bombebarankirinê derdor te çêbê wê li şanogehê keve lê tu dikarê berdewam bike. Ew ew zehmet bê. Gelo wê ew şanoyan berdewam bibî ya na? Berdewam bî. Baş derbas bî lê bandor li min kir. Yên wê tiştî ku em di şano de dibin ku hestê xwe ji derve qut bike û tu tu di rolê de be ev bombe ne. Ne tiştekî din e. Zehmet bî. Rast. Zeynep dibêjin dibê her mirovek temenekî dijî di jiyana xwe de. Lê ema şanoger di temena dijî. Temenê wî nî dirist û temenê wî dirist dervî dikê û temenê wî nî ser dikê. Baweriya te vê gotinê tê sedsedî. Baweriyê min ku ku lîstikvan bi bi kesayet re dijî zêdetirî ku wek temen dijî. Ji ber şanoger ne tenê derdikeve rola dibêje li ser wê şanogehê. Lê belê hest û fikir û nêrînên wê kesayetî ku rolê wî dilîzê hemû di nav xwe de hildigire û dibêjê xwezî tenê temen be. Oh. Heger ji te re bêjim ku şano mirovek be. Bi yek gotinê tu çawa wîna bide nasîn? Sir raze. Razak jiyanê ye û dikare razên jiyanê ji me re bêje. Li gorî nerîna te tu dibê şano dikare jiyana kesekî biguhere ka mînakekê ji min re bînî? Zeynep. Ez şano ez kirim Zeynep ez dikarim bêjim. Di milê jiyanê de, di milê nêrîn de, di milê fikir de her wekî din wek kesayet, ciret, cesaret her tiştî di nav xwe de dihewîne. Yani dikarê te ji ber ez dibêjim ev bandorê rûlit ku demê me re distîne, mirov distîne li kesayetê te dike. Ji ber ne min got jî di hundir gotinê xwe de te ne tenekê rolekê pêşkêş dike. Tu rolekê di nav kesayetê xwe de jî hildigire. Yanî ez te xwe nekim tu kesayet û demê tu jiyan dike tu ji wê kesayet na fêr dibe. Lama ew kesayetê ku deqê şano de ev kesayet jî ava kir. Vê niha li pêşê kemîre. Yanî ez ê vêna ji te bêjim belkî pişkî pirsekî felsefîk ez hêvî dikim ku nizam ez hêvî dikim ku ez baş şirove bikim vê pirsê. Tu wek Zeyneb, wek şexsiyeta te yî, kesayeta te yî jiyanî, carna tu li xwe vedigere tu dibêje ez Zeyneb im. Şano min ava kiriye ya ez Zeyneb im. Di dema şano de ez tiştek im û ez vedigerim Zeyneb dervî dikê. Te got Ez xwe nizanim bê min çi got yanî bes hêvî dikim got. Ez jî nizanim çi bêjim. Na dizane çawa ez ji ber ku pirsekî girêdayî kes im ez jî wek kes bersiv bidim. Yani wek ji ber te got felsefîk e. Ez wek kes ez pir di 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 razayê di gerdûnê de û di razayê di jiyanê de ez pir erebî dibêjin mutalea yani li ser wê tiştî lêkolîn dike û dixwîne. Lewma ez di wê razane di ku gerdûn di hundir xwe de hildigire bi me re pir cara guman çêdibin, nakokî çêdibin, pevçûn çêdibin, her wekî din pir tişt di nav xwe de jiyan dikim. Lewma ez dikarim bêjim ez carna wê razayê ez di nav şano de dibînim. Lewma wê pirsê ku pirsekî ne ne newadih e, na zelal e. Bes bersivê wê jî hîn ne ku winda ye. Di lêgerînê de ye. Lêgerînê de ye. Di lêgerînê de ye ku ez di nav de me lê ew ez ava kirime lê min ew ava kiriye. Lê ez dikarim bêjim ez dikarim ava avabûnê xwe wek kesayet di di şano de bibînim. Ê baş e di nav van bersivê te yî ê zengîn û. Û em bêjin bi gelek wateya jî hat diyarkirin ji min re ez karim pirsekê ji te bikim, pirsekî weke em di warê lîstikvaniyê de. Heger ez ji te re bêjim rolek hat pêşkêşkirin ji te re roleke di şanoyeke Siryalî de yan jî roleke di şanoyekê. Ez siryalî pir hez dikim. Xelas. Ji ber ez di şêwekariyê de siryalî pir hez dikim. A ne. Yani tu dixwazî wek bêjî rolekê siryalî te bide meşandin li ser dikê. Ne. Em bêjin meselen komîdî, siryalî, em bêjin trajedî. Tu çi diyar, tu çi hilbijêr? Çi hilbijêrim? Belê. Ez ê Rolê ku min ti car nelîstiye û yê ku ez tê de dibînim ku tê de gumanê min hebin ez tê de bi ser kevim ser nekevim loma ez ê komîdî ixtiyar bikim. Tevî ku ez seryalî hez dikim. Trajedî min pir berê kiriye. Komîdî vê dawiyê tenê wek karakterek biçûk lê min wek kes min yanî Min xwe neeciband. Lewma ez. Belkî ji deqê bû. Şêwazê wê. Belkî min ji kêm perwerdekirinê bê jî. Aha, tu çi sarîh law ev şanogera yekem e ku bi vê rastiyê dibêje. Na na yanî temam belkî ez vê ji te re bêjim yanî çima tu negiya wê em bêjin çima çima ew rola komîdî te ser dikê nedît yanî sedem jê çi ye? Deq e, derhiner e, hilbijartina deqê çî mesele? Hemû tişt bandorê xwe heye. Lê yê zêdetir min carê yekemîn dixwest ku ez karakter bilîzim. Ji ber ez naxwazim ez her tim rolekî ji kesayetê xwe nêz bilîzim. Ji ber ew hêsan e. Belkî min ne yek lîstikvan bê jî bikaribe were kesayetek normal derxîne. Lê lîstikvanî ku tu kesayetê ji kesayetê te ewqas dûr be. Yanî ji dûrbûnê nefsî û fîzyolojî û civakî her wekî din. Gerek ev hemû di kesayetê min de hebe ez bikaribim Ez wek lîstikvan ez ji xwe razî bim. Niha na di wê rolê de pir kesa eciband û pir kesa jî ez nas nekirim jî. Yanî ev ji bo min xweş hat lê bes ez wek kes wek lîstikvan min ez têr nebîm ji rolê xwe. Tu zanî çawa? Lê wekî din ya bi xwe karakter jî zêde ne komîdî bî lê diyalogên komîdî hebîn ku dihişt ew karakterê komîdî derkeve û min jî şêwaz hinekî guhart. Yani ew cara yekemîn bî tiştekî komîdî min lîst. Lê ez ji xwe nerazî bim. Ew ji me re pir girîng be ez ji xwe razî bim. Ka em ê ana li vê pirsê berfire pişkî din biskekî din em ê ji te bikin. Çi tişt di ser şano de hişt guhardinê di hundirê te çêbike dervî dika şano? Şano çi da çi diyarî te kir ku şexsiya Zeynep dervî dika şano bi çi şêwazî bê diyarkirin? Tiştê yekemîn şano diyarî min kiriye zimanê kurdî. Ev ji bo min pir girîng e ji ber min bi erebî xwendiye û ji ber ku ez li Heleb ji dayik bûme li derê jî beşekî ji temenê xwe jiyan kir û piştî koçberiyê jî. Lewma zimanê kurdî min nexwendibê. Yani di vê şoreşê ku Hemû kesê ku temenê min de kurdî xwendine lê tenê min kurdî nexwendibî. Lê şano di di milê zimanê kurdî de rolek gelekî girîng û gelekî mezin di jiyanê min de lîst ku ku zimanê min diyarî min kir. Ji ber deqet me kar dikir tê de wergerê we jî gelekî baş dibî min di milê kurdî de. Û yanî ew ew yê herî zêde ku em karin bêjin şano dervayî şanogeriyê zimanê kurdî Di jiyanê min de guhert. Zeynep te behsa cîlê nû nû kir yanî kesên ciwan kir. Ev cîlê nû ji ciwanan de nêzîkî şano bi cidiyet dibin mask. Bila bersiv bê. Na ez ê hewta ez ê dibê mask û ez ê dûr bê bersiv. Tamam tu kar bersiv bide. Bi cidiyet nêzîkî şano dibin? Belê. Ez bêjim çima. Ez bêjim çima destpêkê min got ez bê mask bêjî. Belê niha ez ez wek xwendekarê peymangehê bilind jî bêjim ku kesê me re dixwînin xwendekarê me re dixwînin yani wek berpirsiyartiyekî dixwînin zêdetirî ku wek hezkirinekê dixwînin. Ez jî xwe wek wê kesna dibînim û dervayî wê hezkiriyên şano jî Bi wê bi wê hezkirinê yanî nêzîkî şono dibin bes lê pir care de tu dibînê xwe yanî tenê wek xwe nîşandan di carna de tu di şanogera de dibînê. Ev carna bi bi kes re ne wek kulîsokvan niha wek kes wek temaşevan xemgîniyê çêdike. Ji ber şano ne ne cihê ku xwe nîşandinê no. Pir cihên hene mirov xwe tê de nîşan bide, tê de em bêjin ger şohret e, ger çi ye, ger tenê nîşan e jî cihên din hene. Ez hêvî dikim ku ciwanên dibînin ku şano tenê cihekî ku tu xwe nîşan bide têkevin cidiyetê vê tiştî ji ber şano perwerde ye. Zêdetirî ku ku şanik şanik were pêşkêşkirin ji bo kêfxweşiyê an ji bo nîşandanê. Gerek em di wê giraniyê de bin ku şano berpirsyartî ye. Ji ber çi tu ser wê dikî şano dibêjê berpirsyartiyê te kes e û ya yê tehlûke be ya wê avakirin be. Loma gerek bes niha vê nifşê niha heski yani kêlek heskirineke nameyek heye. Ew gelekî rind e. Kam bên ser mesela va saziyên çandê, saziyên saziyên di van meseleyên hunerî de dixebitin. Piştgirtiya ya guncav yan a pîwist yan a tê xwestin tê pêşkêşkirin şano li gorî nerîna te weke keseke ciwan. Mask. Tu kê min dikare derxî? Na. Mask. Niza kenu tu li maskekî di digere ji xêrî bar. Dizanê mamoste tişkî bêjim. Ger tiştek yani pêşketinê tiştekî yani di milî şaristanî de be, medeniyet be di bajara de an di civaka de ekîd yani di astê yekemîn de li ser barî rêveberiyê wê piştgirtiyê wê tiştî ye. Belê. Loma heye. Yani heya astekî heye. Lê heya astekî divê me re ji her du terefa lûme bike. Kesî ku piştgiriyê vê tiştî dike û kesî ku vê tiştî pêş dixîne an dilîzê. Loma ger em bêjin pirsgirêk ji saziya de ye em ê şaş bin û ger em bêjin pirsgirêk ji lîstikvanan de ye dîsa em ê şaş bin. Ji ber kêmasî di her mila de heye û piştgirtî di eynî demê di her du mila de heye. Ne ku ez dibêjim ku ez xweş dikim an ez Ku ne wek rexne belê yani sazı jî pir ciya de kê nabê malê malê ku lîstikvana kom bike di vê warî de kêmasî çê dibin. Lê di eynî demê de gerek em bizanibin çima nikarê bibe malê vê vê lîstikvana an hezkiriyên şano. Fe ez dibînim yani taybet cema Rojava de ji her mila de ye. Û yê yani sedemê herî sereke di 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 kadirin di vê karî de ne. Û valabûnê jê re. Yani di astê yekemîn de rastî jî kes ji vê karî re ne vala ye. Yani ne ku qet yani kes hene lê kesên kêm in vê bara li ser wan giran e. Lewma vê karî re valatî tune. Tu dibînê kî karî şano dike, şano ya karî duyemîn e ya kêlek şano karekî din duyemîn heye. Rast. Rast. Navê kesekî Te spasiya wî dike ji ber ku piştgirtiya te kir û teşcîa te kir tu berê xwe bi dişan û dikar navê yekî bêj. Heta dervî dikê bijî. Navik û pir nava di nav xwe de dihewîne. Ev jî. Malbatê min. Malbata te. Erê. Ji ber demê min dixwand min di baro şano dikir. Pir cara min min digot ez ê berdim. Ez êdî naçim navendê û êdî ez naçim şano. Ne ku min teşcîh dikirin. Min dirazlondin. Ne. Çima tu yê neçê û cihî te ye û tu jê hez dike. Û rastî jî pir cara difikirim min çima wiha digot ez nizanim çima min wiha digot. Belkî pir cara aciz bîn aciz bûn bî. Pir cara ji ber min didît bandorê xwendinê dike taybet demê festîvala de. Min demê didî ku xwendin bandor dibe min digot ez ê berdim. Min nizanî ku ew ê ez ê dawiyê de şano bixwînim. Ne. Yanî normal e dema ku mero car carna mero vê pirsê ji hineka dike bi taybet jin dibêjin dibê wela cara yekem min wana xist bin emr el waqe de. Vê dawiya hanê ku de madam tu jê hez dike temam em ê wê derfetê bi te din yanî. Ama a te a te bûyî meselak eksî wa te Te da meşandin. Wala vaya rastî tiştekî balkêş rastî. Em hêvî dikin ku hemû malbata de ev tiştê hanê hebijî. Bijî wala. Di şano de hevaltî heye Zeynep. Hevaltiya di navbera em bêjin lîstikvana te û gorî nerîna te. Erê hevaltî jî heye û hevaltiyê kar zêdetirî hevaltiyê yani rih em bêjin. Yani hevalek min ser dike şano lê bes ez dibînim. Ger hevaltî tune be wê kar bi ser nakeve. Pir tehde li wê karî dike, li wê berhemê dike, li te wek kes dike. Ji ber tu nikarê kêm bidê dike şano. Yanî tu bidê gerek te bi hemû hestên xwe û fikrê xwe bidê wê bi wê berhemê. Loma tu tu nedidê wê şano tenê. Tu dê tu didê sînografiyê wê şanoyê, tu didê derhênerê wê şanoyê, tu didê lîstikvanê wê şanoyê. Loma pir girîng e hest dirust bin. Ez jî kesek dirust bûne hest li min xuya dike. Yanî ger ez Nerehet bim ez nebêjim jî li min xuya dikî ji ber ez nikarim kêm hez kim li ser dikê şano. Ka ez ê pirseke şexsî ji te bikim. Hezkirin girî diyarî te kirî bêtir yan ken? Hezkirin? Giştî. Giştî hezkirin. He. Ez ê vê bêjim û ez ê tiştekî bêjim. Belê kinik. Gotinek Sofiklîs heye dibêje. Dibêje tenê ancak Tiştek me ji ji xemgîniyê rizgar bike, me ji xemgîniyê xelas bike ew hezkirin e. Baweriyê min û û hêviyê min ji ber êdî tu wê tiştî hêvî nakê di vê gerdûnê bi giştî de. Bi hezkirinê ava dibe vê gerdûna. Hezkirin tune be em ê di daristanê de bin. Yan hezkirin di kar de, di malbetê de, têkiliya de, di navberî hevala de, heta hezkirinê te ji kes re. Ka ez ê pirsa dawî ji te bikim li vê derê. Jiyana te yî îro nêzîkî kîjan maskî ye? Jiyana te yî heyî. Her dik bi hev re. Her dua diyar bik. Jiyana me niha. Ez bêjim çima ev her du hene her du cihî xwe digirin û ez berê pir xemgîn dibîm demê ku ez xemgîn dibîm ya xemgînî derbasî jiyanê min dibî min got çima dinya wisa ye çima xemgînî heye çima em nikarin her tim şad jiyan bikin lê dawiyê demê ku tu qonaxekê jiyanê xwe derbas dikê tu Ne têgihiştinê tam lê hinekî tê digihêjê jiyan her du ne. Jiyan bê ev mask nabe û bê ev mask nabe. Ji ber ger tu tim bi maskê kem be tu kêm aqil e. Erê bêwate ye. Erê bêwate ye. Bêtam e. Û bi bi maskê ken re xemgînî hêzê dide. Mêzansîn çêdibine. Erê eywa. Bê bê xemgînî hêz nakeve jiyanê mirov derbas nabe. Te pîskan te got ez ê nêzîkî te bim ka were vê dekê ji bo ca bi dora te. Xêrê be. Kerem ku vê dekê. Tu bi xêr hatî. Sağ be spas. Ez xêrê de be. Ez jî zêdetir. Ez zû dilbende te hûn ya. Em bî çi xwest car. Çar hefteyê ben bende te perwerdê te xelas nabin. Em dixwînin. Na ya sîdî xwe biştirin. Sağ be spas. Sağ be. Şopdar û hezkiriyên şano. Xelekeke nû ji bernama Diodrama Dembaş. Mêvana xeleka me îro Zeyneb Mihemed. Wilo kurtasî. Tu xêr hatî. Sax be nav xêrê be. Ez baş im çawa yî? Sax be elhamdulillah. Ez kanim bim ez rind im tu çiwa? Xwedê ez jî ez jî rind im. Ez jî rind im. Rind im. Spas sax be. Çi halê te yî tu baş e? Quwet bi ji te re ev demek tu diketî perwerda de. Erê wala. Ne. Erê em di workshop de bîn, workshopê havînê de bîn. Mamoste ji peymangehê yê Şamê jî hatibîn. Rast e. Me salê yekemîn xelas kir, yanî wek sîstemê me yê peymangehê. Em piştî salê bi dawî dikin dikevin workshopê jî. Çend roje berdewam kir Zeynep? Nêzî 33 bî yanî zêdetirî mehekê bî baş bî û bê navber bî. Bê navber. Tedî ez ji kengî de ez werim bernameyê te. Belê wala. Wala rast e. Îniyê jî tatîl tune bî. Ne. Çawa me jî fêdak baş we jê dameşandin. Erê ez niha pir hena bihêz im û bi kêf im û her tişt. Yanî di di dersên we bes pratîk bûn yan teorî jî hebûn? Teorî di nav pratîkî de me dibir wek agahî. Yani zanî çawa? Yani meselen em bêjin zirûf muqtereha. Yani çi bi kurdî dibe çi? Meselen yani rewşa guncav nizanim vê watê yani. Rewşên pişniyar em dikarin bêjin. Mesela em me ew digot, mesela mamoste ser wê hinekî digot û me dikir pratîkî. Û her wekî din ders wiha dihatin derbaskirin. Zêdetir me mesela tevgerê laş, nermbûnê laşê lîstikvan. Ji ber ev hinekî di vê warî de em kêm in. Em ê têkevin an van van hûrguliya de. Ka em pirsa ewil bikin wek Zeyneb Mihemed. Kesê ku Zeyneb Mihemed nas nake ji ber te dît em kesên ê şanoger em belengaz in. Wek dibêje di riya reklamê û ser ronayê de pişkîlo. Kesên ku te nas nake tu çawa xwe kari bidin naskirin? Ez Zeyneb im, Zeyneb Mihemed. Ez ji navê xwe hez nakim. Nalê. Çima ez vê jî bêjim? Ji ber nasnameyê min nadê diyarkirin nasnameyê min ê wek kes wek Kurd. Em vê mijarê dînê milêkî. Ez ji bajarê Efrînê min. 23 salî min. Hezkiriyê şano min. Gelek şano hez dikim. Xwendekar im. Mutele'im ez nizam bi Kurdî çi ye. Jiyanê hez dikim. Gotina dibêje ez ji xwe jî jê Wek bêje Ez dikarim bêjim ez di yekemîn de ez mirovik im ji şano hez dikim. Û hewl didim bibim şanoger. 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 Yani ana hewl didim tu bibi şanoger. Tamam ez ê vê pirsê ji te bikim. Go firsetik ji te re hat di sînema de. Û şert û mercê wana ji te re bêjin bê de şano ber di wer têkev sînema tê bi star. Ev çi hunermend e mamoste Ege min têkê. Kame kame biçikî rastiya şanogeran nas bikin. Ez tiştekî bêjim ez erê lîstikvanê bi şekil em hez dikim. Û niha em di demekê de ne sînema tê temaşekirin zêdetir. Û taban em wek şanoger jî em hewl didin em wê çandê temaşekirinê şano wek berê zindî bikin û zêdetir aktîf bikin. Helbet ez ji te re nabêjim na ez berî xwe bidim şano. Lê helbet ez ê berî xwe bidim sînema jî. Lê vê kesî ku min di navberî şano û sînema de min min yanî belê ez hilbijêrim ez pê re kar nakim eslan. Yanî yanî çawa kesekî hunermend û kesekî sînemager were bi şanogerekî re bêjî dev jê berde na dev jê bernadim. Ji ber ez ê we min hilbijartine dev jê bernadim. Ya sîdî bijîştler walla. Dizanê mesela dema ku em behs dikin yanî tu yek ji wan kesayî keçên yanî te dît em bêjin hawirdorê me di nav di van nav van kesên şanoger di rastî yanî Zeyneb nego ez dûr dûr ez te dişopînim. Ez dizanim bê çi qesî bi cidiyet û çi qesî bi eşq tu nêzîkî vê hunerê dibe û ez karim yanî bêjim wek delîl ser vê gotina min jî ew westana te ew westana te û hewldanê te û tevlîbûna te di perwerda de. Û deman got dûrî malbata xwe dikeve û dûrî kesayetên ku havirtorê te te dikeve ji bo dikaşan û wellahî tiştekî cihê pîroziyê pîrozbahiyê rastî yanî destê te sax be. Sax be. Yani vê kara bê cidiyet bê cidiyet tê de bi ser nakeve. Ji ber karek rastî pê re henek nabe. Yani belkî min pir kes civakê de ya temaşevanin kes tên festîvala hazir dibin dibînin tenê şanokê li ser wê derê dibînin. Bes nabînin li pişt wê berhemê çiqas westandin heye, çiqas tedhiyet hene, çiqas tişta çiqas tişta dimîne, tu çiqas jiyanê dimîne, tu ji malbetê dimîne. Ez 12 saet ji malbetê xwe dûr im. Tu çiqa tu kesan ji xwe diqehirîne. Yani li pişt wê berhemê ne tenê yani şano ki tile dinarê. Li pişt wê kedê her kesî ser wê şanoyê çiqas daxistine ji xwe, jiyanê xwe Heta li ser wê dikê mane û li ser lingî xwe mane. Karekî henek pê re nabin rastî jî lama ez ji ber çi min got ez hewl didim ew te pirse tedqîq kir em ji xwe re heneka xwe nekin. Kesî şanoger top star cama soper tune ye em vê rastiyê bibên û ez dibêjim jî tune ye. Ez ne ez û ne xêrî min jî. Bila rexne be. Em çend sala xwendin bi çend tecrîba bi çend cara dikê şano em nabin şanoger. Lama destpêkê min gotinê xwe de got ez dixwazim ez kerektera na bibim ji kerekterê min dûr bin. Ji ber ez ê ez ê wek ez ê wek kes derfetet xwe nas bikim heta çi astî ye. Lama ez her tim ez dixwazim ez têkevim workshopa û xwendinê zanistî yanê bi awayekî akademî bikim. Ji ber ger ez wek kes ji xwe nerazî bim û ez derfetet xwe nas nekim, ez nikarim ji xwe re bêjim şanoger. Yanî ez ji xwe fey dikim. Gotinê derdor girîng e ji ber teşcîekî dide lîstikvan. Ew pir rolekî girîng dilîze. Yani em ji xwe re em şanoger nebên şehadê kesî ji me re ne pêwîst e, na pêwîst e. Bes yê girîng ez ji xwe razî bim û ez niha ji xwe nerazî min lewma ez dibêjim ez hewl didim. Erê. Çil ata nexweş. Kam veger perwerdê. Te gote perwerda kira me şandin zêdetirînî sî roj xwe ev qerbalxa vê taxa nêzîkî me ev normal e de bernameca me de ev dengana yen. Ev ji bo wan sawa cana vê cana te aciz bibe dengê motorekî bê dengê. Ev jiyan heye qet nebîne. Ev jiyan heye. Kam vegerin perwerdê. شو انت وانت الفزيرة تم بس وانت خب شارعتي Kîvan pirsa em çi bû? Pirs çi bû pirs? Perwerde bî. Ha vege perwerde. Wala perwerde. Perwerda we te ku zêdetirîn sî rojî berdewam kir yani. Sê ew yani tev girtinê ew. Te fêdak baş jê kir. Yani em bêjin te dît ana mesela dema behsa perwerdeyê dikin Mesela bingehînê weyna ez bêjim pirtûkên Stanislavski wana Erê erê menhecê Stanislavski. Ne te dît ew pirtûka wî ya perwerdekirina lîstikvanî. Perwerdekirina avakirinê lîstikvanî. Aha tamam. Edet mumessil. Ne. Erê bes me ser pirtûk yanî me esas negirtibî. Aha aha. Yani bes ew menhec bî. Yani iqtîbasat hûn dikar bêjî wilo jî. Erê. Yani me zêdetir pratîkî dibir. Yani wek yani ew menhecî ser kar dike zuruf muqterehe û lew sehriyê. Yani ev bi kurdî me terceme kirî bes ez dibim belkî terceme wê ne ew bi ne rast bibe. Hegera înza çi? Erê. Wateya înza çi? Erê egera. Heger tu ne şanoger bi tê çi bi? Mesela ana pirtûkê ê Stanislavski te dît yanî em bêjin ji ber giring e mesela hinek guhdar bikin ji xwe mesela mebesta me jî ev jî mesela diyodrama di hinek piçekî wilo wê giringiyê bidin xwendinê yanî. Yanî min dixwest pirs te bikim di wê diyo flaş di wan pirsyanê de ez te dibêjim no Zeynep tu dixwîne? Tu dixwîne? Xwendina te baş e? Xwendinê pirtûka lê xwendinê Pirtûka. Erê. Tu dixwîne. Ji ber berî xelekê de maşallah me hinek wilo nîqaşê me zengîn bûn. No gelek pirtûk te gotin, gelek nivîskarên ê cîhanî de te behs kir. Xwendin ne? Xwendin giring e ji şanoger. Erê. Te dî min te re got jî min got ez di vê tatîlê niha min tê de heya salê duyemî ji peymangehê vedibe ez divê ez pir deqa çap bikim û bixwînim. Ji ber deq hene înternet yani her tişt dest me de heye. Bes ez ji PDF hez nakim. Yani xweşiyê wê di wereq de ye. Yani ne ku tenê wek pirtûk tu hîs dikî ku tu şanoyekî dixwînî. Helbet. Tu bi kedê wê kesî wê nivîskarî ku nivîsandiye tu li wê tîp nadinere. Helbet xwendin pir girîng e. Ji ber tu hem di milî zanistî de, di milî rewşenbirî rewşenbîrî de, di milî agahiya de, di milî wêjeyî de, wêjeyî pir girîng e. Wêjeyî pir girîng e. Di di milî em bêjin mesela wêjeyê Spanî ne wek Rûsî ye, Rûsî ne wek Yûnenî ye, Yûnenî ne wek Kurdî ye, Kurdî ne wek Erebî ye. Ev ne hemû zengînbûn li cem kesayetê lîstikvan çêdikin. Feloma divê Çima? Ji ber lîstikvan ji bo nebe amorik dest destê her keskî de. Yanî ew jî xwedî kesayetê xwe be, xwedî xwedî xwe be, xwedî fikir û nêrînê xwe be. Yanî gelek nêrîne û gelek pirtûkan bixwîne. Yanî erê ez dixwînim bi setar tiştkî bêjim yanî ez pir dirêj dikim jî. Ez pir diejlînim jî. Na nema dema gotin û axaftin zengîn bin merov guhdar e. Fe na na Qasdî me ez dixwînim bes pir cara meselen carna derbasê mehek derbas dibe ez naxwînim. Ba mêrê min min dêşînim. Çawa min nexwendiye min kêmasî kiriye. Yani ez vê rastiyê bêjim ez nabêjim rojane ez pirtûka dest xwe dikim. Lê dest xwe kim ez li ber dimînim heta rojê din. Ji ber ez dibînim pêwîstiyê min jê re heye lê ez pir cara ez diecilînim. Pirtûkeke mehekê dixwînim. Na na rastî ma em giştî yanî em di vê rewşê din rastî yanî yanî mixabin. Mixabin em dûrî xwendinê ketin, dûrî pirtûka ketin yanî. Ciyekî em çawa bikin ev bando yanî belkî rewşa jiyanî hawirdorê te te dûrî xwendinê dike û ev mesela înternetê wana jî pir mijûl dibe yanî. Rêzdetir ên Instagram. Ev rastiyê me her kesî. Êm Instagram em tinê. Facebookek me heye şixulê klasîk e. Em em behsa perwerdeyê bikin çima ez dîsa dibêjim mesela giringiya wêna ji ber te dît tu Wek kesayeteke şanoger di derbasî yanî perwerda dibe. Hêjayî ku mirov vê giraniyê bide van perwerda. Te dît me behsa meselen em bêjin Stanislavski kir mesela em bêjin şêwazê wî na ser lîstikvan û bingehîneke esasê ji bo mesela lîstikvan bi taybet perwerdekirina lîstikvaniyê de. Te dît me behs kir yani ana gorî agahiyê me 3-4 pirtûkî îna hene. Di pirtûkî îna hene girêdayî bi hev yanî ew pirtûka amadekariya lîstikvan û yek dijî heye ez dibêjim Ew îca dikeve ser mesela body language wana berdewamî ji pirtûka dir e. Ez qezam jê nû temam dikir hevdû. Temam dikir hevdû. Ez tişkî bêjim min me yanî wek pirtûk me te dî ji ber em peymangehê me bi kurdî ye. Lê pirtûk bi erebî ne yanî hîn wergerê wê jî nebîne bi kurdî. Yanî em wek wek yanî beş beş digirin dest û mamoste li ser wê meselen werger kirî û em li ser wê yanî em wê dikin pratîkî. Bes pirtûkê Stanislavski çi navekî xwe nexweş heye. Qastantîn. Navê Qastantîn e ji xwe. Ew Stanislavski paşnavê wî. Paşnavî rast. Navê dirusta. Elmuhim pirtûkê wî aslında wî ew kiriye. Wî jiyanê xwe nivîsandiye. Yani destpêkê demê min jî min min ew qas lê digerî û te dî ji ber min dixwest ez vê karî ez bixwînim. Ne ku bes yani ez tenê wek hezkirî ez yani wek mewhîbe ji xwe re bigirim dest. Piştre min dît ku derket jiyanê wî ye. Di hundir wê pirtûkê de ew qalê lîstikvaniyê dike û beşik din dibin. Min xwe wek kes min giştî nexwendiye ji te vê vekirî bêjim. Na na yanî ji ber mezin e. Yanî erê pirtûkê wî qalind e. Niha em ê wana em ê salê duyemîn de wan bixwînin. Salê sêyemîn de jî û aslan gerek yanî şanoger yanî wê Ne ku aslan bes bibe xwendin bixwîne ji ber menhecî wî tedî zêdetir îtîmadê ser xwezayî xwezayiyê di performans de dike. Fe girîng e. Gelek girîng. Tedî gelek kes yani vê pêşengtiyê şano kirine di cîhanê de. Tê her menhec menhecên wan hene li ser laş tenê digirin dest. Hin hene li ser hin hereket yani zêdetir dikeve warî sporê spor zêdetir. Mesela hene li ser zêdetir mubalağa dikin. Mesela Stanislavski zêdetir menhecî wî ber xwezayî de tê û mu'temed di jiyanê de. Rast e. Erê waqeî. Waqeî. Yani wek bêjî tu çawa tê bi rengekî waqeî ser dikê tê nîşandin bê mubalağa. Te dî car carna wilo carekê wilo komentek hatibû nivîsandin ser malpera Rojava. Ser bi taybet mêvanek derbas bû, got ku yanî xwezî piştî wê monologa hanê venegeriyawa şexsiya xwe yê esas. Yanî venegeriyawa wek dibêje xwezka di wê şêwazê dimaba, neketiba danûstandinê di ortayê pêşkêşvan de. Feca wek dibêje me jî xwe fetwak dît, me got mane menhecê ê Brecht jî ne weke Stanislavski. Brecht ew melhemî ye. Eywa. Tedî ew Brecht dibêje çi? Brecht dibêje divê lîstikvan divê nekeve wê hestê hanê sedsedî. Divê daîmen dûrî şexsiyê be. Xwe dibêje aiş bi red şexsiyê. Û ji xelkê re daîmen diyar bike ku wela em ez şano dilîzim. Nekevin wê bin, nekevin wê hestê hanê de. Bera mentiq karê xwe bide meşandin ne hest. Ana Stanislavski jî vê dibêje. Dibêje ku gerek lîstikvan bi hemû hest û û hûrgulî û bi hûrguliyên civakî û ê nefsî yê fîzyolojî yê kes bigire. Lê yanî Dibêje ku temsîl bike ew xwe bawer bike bî ew kes lê bi şert ku aqil hakim be. Ji ber aqil ne hakim be yê lîstikvanê xwe winda bike. Lama belkî min Brecht wisa digot. Dibêjin Precht jî. Digot ku ji bo belkî min ne belkî min ekîd yanî ji bo lîstikvan kesayetek din jiyan neke. Nekeve înfîsan bi şexsiyê. Bes Stanislavski jî yanî erê ew waqeiyê zêdetir piştgirî didiye lê Ew jî ser vê tiştî tetqîq dike yanî ser vê tiştî tekez dike ku mêjî hakim be yanî lîstikvan bide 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 hîskirin ku ew kes e ew bi xwe jî wê tiştî hîs bike lê aqilê wî hebe. Berfireyî. Erê. Mesele berfireyî dibistan. Bes pir kes jî heye ez vê tiştî pir kes heye mesela civakê de te dibînin dibe haş xwe hebe ha Tu winda nebe. Dîn nebe. Tu winda nebe. Ya mesela dibînin kesî lîstikvan ew dîn e. Erê. Ya merîd nefsî ye. Na. Ya. Walla em dixwînin. Em bi aqil vê karî dikin. Na yanî mesela çawa ye? Em ê mislimî vê dibêjim ez dibêjim cudayî. Mirovekî cudayî. Ne? Yani ana mesela behs dikin îro ez bala xwe dêm ez gelkî diştexilim. Şerê xelek dilê min e. Mesela çawa yani îro ez mesela çawa cuda şano mirovekî cuda ava dike. Tu naşi bi xeyrê xwe. Ne bi ezberkirinê. Belkî ezberkirina wî na şêwazî na ezberkirina gişa ana ezberkirina te bi şêwazekî din e. Bi hezkirin şêwazekî te din meşandin. Fêmkirin. Dan û stendin. Te here dikanekê tu ji xwe re şînkayê bikere tu ne wî şêwazê mirovê normal nêzîk dibî yanî rastî. Tu timî dibînî ya tu ser wê dikî ya tu li pêşiya wî kamereyê. Nizanim. Û nêrîn jî her tim ji tişta re cuda ye. Erê ne em ku em xwe xwe mumeyêzin. Erê ne. Lê lê rastî jî te Ji ber ev vedigere ji awe vedigere ji terkîz întîbeh ji fokuskirinê ser hûrgulîya. Helbet. Ji ber ev ji te tê xwestin wek wek lîstikvan. Te her tim derdor xwe bi nêrînkê dinere, te li kesa cuda dinere. Helbet. Te li kes te mesela ez li mamoste kewa ne kewa dibînim. Ez wî wek fikir dibînim, wî wek hest dibînim, wî wek nêrîn dibînim. Rast. Ê lewma yani belkî ev cudatiyê lîstikvan ji kesî normal e. Temamen. Heta mesela delîlê wê ya tekezkirinê wê Mesela ew qas em bêjin Rojava de Sûriyê de em tişkî hîn berfirehtir herin. Ew qasa bijîşk herin, ew qasa endezyar hene, ew qasa mamoste çi qas hene. Lê lîstikvan kêm hene. Ji ber ne her kes dikare bibe lîstikvan û yanî karekî zehmet e. Der wek çawa mesela em bêjin bijîşkî Kesekê bijîşk dixwînin jê re dibêjin nexwîn jiyanê te ne jiyanê te ye jiyanê te jiyanê kesa ye. Ê lîstikvan jî jiyanê wî ne jiyanê wî ye. Bes yê lîstikvan jiyanê wî ne yê kesa ye jiyanê wî yê civakê ye. Te ji ku anî? No derket. Ne. Ez jî fecî. Netice. Ez jî fecî. Ne ji ber rastî we ye. Ne. Ji ber te her tim tu ser xwe hakîm e. Ji ber te te tu wek tu wek kes tu wek mirovkî normal te nikarin jiyanê de bidê û bistînê. Ji ber tu wecihe ye. Tu çi bikî ev ê vê lîstikvanî vî derdikeve ser dikê û ji me re tişta dibêje û ew ew ji xerî xwe ne cudatir e. Ew jî wek yê dîtir e. Loma rûyê lîstikvan wek rûyê wek kesekî wek mamostakî ye. Perwerdê dide. Loma tê civakê. Tu çi cuda yî yaw. Ka ez ê vê pirsê ji te bikim. Ev pirsa hanê ji xwe pirsekî wek bêje serekeyî û giring di xelekê de. Rola ciwana di şano de çi ye Zeynep? Çi ji ciwana tê xwestin? Yanî ana mesela îro ro keçek ciwan e. Daimen dibêjin ciwan, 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 ciwan. Ji me bigarin. Ji me bigarin em jî. Wilo dibêjin. Girêdayî wê pirsê te niha got cuda ye ez ne ku ne tewada ya girêdayî ciwantiyê jî belkî. Ne ku cuda belkî pir vê gotine ez niha dibêjim belkî ez tiştî belkî jê ez tiştî jiyanê xwe de nakim. Ya belkî ez dikim ez bi nakokî dikim. Ya belkî ez hewl didim ez bikim. Lê rastî vê tiştî ez dibêjim ez dixwazim ez ev kes bim. Belkî ez di wê hewldanê ku ez pêgînim wê kesî belkî min hew bim jî. Ji ber ez ne hew bim jî ez nikarim bêjim jî. Belkî min ez 100% ne hew bim jî ez ê hewl bidim ku ez ew bim. Ji ber rastî berpirsyartiyek e. Lewma ciwan ciwan di vê karê de yê sereke wek min gotî berpirsyartiyê vê karê. Dîsa ez ê bibêjim ne karekî heneka ye. Ji ber karekî bi hûrgulî ye. Di hûrgulîya de tu ne ne 100% bê, belkî tu nikaribê 100% bê jî, tê dikeve şaşbîna. Lama girêdayî wê civakbûn e jî. Demê tu tu kesekî ne berpirsyar bê, tu ne cidî bê di karê xwe de, disiplîn, xwendin, tê çi ji civakê re pêşkêş bike. Demê tu pêşkêş bike jî civak te qebûl nake. Û bi taybet em em miletekî Di warê civakbûnê de em ne wek gelê din in. Belkî gelê din netewe dîtir mesela em bêjin kapîtalîzm e, lê pergal in, lê lê şerê taybet lê her çi ye lê bandor kiriye. Û dîsa jî tu civakbûnê di nav netewe de dibînî bes lê yê kurda zêdetir e. Em bi civakbûnê aslan belkî me netewê xwe parastiye. Belkî bi civakbûnê me çandê xwe parastiye û vê hunerê heta niha sen dengbêjî ji çiqas sal de heta niha maye. Sen çêrokê di me ne, destanê di me ne. Her tim bi wê bi wê şevbihêrkit dirêj wê ku dapîrê min û dapîrê te her tim gotine bi wê civakbûnê kom bûne çandê me hatiye parastin em wek netew em mesela em belkî em netewê herî mezin em dibêjin bê dewlet belkî em em wek fikir wek sîstem em dijî dewletbûnê ne lê em em wek netewê herî mezin bê nasname ne di jiyanê de di cîhanê de mavit me ne wek mavit netewê din e. Lewma civakbûn cemed sereke ye. Lewma demê te tu tiştî tu ji civakê re girîng dikî pêşkêş dikî gelekî girîng e wek ciwan. Leno te. Tiştekî dervayî civakbûnê te bike, civakê te ji nav xwe çeke û te red bike. Taban girêdayî vê ne ku tiştên me civakê hene em bêjin adet teqalîdê di girtî ne û teşbî çandê me nabe û exlaqê me nabe. Erê em wê tiştî em red dikin. Yani erê aslên ew ew berpirsyartiyê ciwan e ku vê tiştina em bêjin bi vê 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 fikrê niha em ser dimeşin kalid me qebûl nakin, mezinid me qebûl nakin. Lê ciwan zêdetir nermtir e. Fe ê pir girîng e tu wê fikirna tu çawa tu bidê qanakirin milet. Tu tê de ne xurt bê tu yê tê hîn tehlûke bi li ser wê dike. Bêtirî ku tu ava avaker bi. Zeynep nîqaş bi te re bi rastî pir Yanî ez dixwazim bêtir têkem wan tefasîlê ku tu dixwazî bêje lê mixabin dem ne me re ne alîkar e. Ji ber vê yekê pirsek du pirsê min mane ji te bikim. Ez ê piçikî te aciz bikim ku ez ji te re bêjim em em du pirsê me manî yanî. Karên karên te erê wela ez jî pê nehesiyam. Karên te yî heyî ana pêşiya te çi ye wek şano? Yan em bêjin dervî şano jî wek hunerî. Em di welatekî de ne tu nikarî pêşerojê xwe diyar bikî. Ev rastî ye. Em niha di şer de ne ev di astê yekemîn de. Tu dibînî derdorî me çi dibe. Ev ne tê wateyê ku baweriyê me bi bi hêzê heyî an bi bi vê xakê heye ew tiştekî cuda ye. Lê şerek ji me meztir heye, şerekî cîhanî heye. Tu dibînî niha Îsraîl çi dibe di nav berî wan de û li Xezze çi dibe û girêdayî wê li Qetar. Cîhan tevlihev bûyî. Cîhan giştî tevlihev bû. Û mantiq tê nemayî. Û Sûriye jî her tim qurbaniya her tiştî ye. Yanî tiştek li Koriya çê dibe Sûriye dixe. Çima nizanim. Û em bi xwe di rewşê heyî niha em di vê welatî em tê de tu nizanî ber bi perçekirinê darê, ber bi tevlihî lihevkirinê darê, li ber çi darê ev ne diyar e. Lewma em nikarin ji vê rastiyê birevin ku qederê me bi qederê vê welatî ve girêdayî ye. Felama lê tu dikarî ji xwe re wek kes yanî em bêjin xetet qaling tu diyar bikî di jiyanê xwe de. Fe tu vana tu ji xwe re diyar dikî jî tiştek derdikeve şerek derdikeve ji te re xerab dike. Şanoyê kuro nêzîk tune? Ez niha naxwazim şano bikim yê rast. Ne? Yê karî niha ez yanî niha ez xwendin ez dixwazim ez xwendinê pir bi Ew perwerda tu çûye ji bo çi bû? Ez dixwaz bikî bingehîn. Erê. Yani hîn du sal me man ez paymengehê xelas kirim. Te ya xwendekarê paymengehê bilind ê hunerî bû. Lê paymengehê me li Dêrikê ye. Ev tecrübê me yê yekê jî. Lewma ez dixwazim em zêdetir ser perwerdekirinê ez kar bikim. Zêdetirî ku lîstikvaniyê. Li eynî demê de carna difikirim ez dibêm ez ê xwe winda bikim. Ji ber Welatî dixwaze ji perwerdekirinê re. Xisûsan yani her tişt di jiyanê de weye bi taybet yani şano tu ji dikê qut bibe tu jê xerîb dimînê. Wek ku tu ji welatkî koçber kê ye dûrketin ji dikê şano. Ê lewma ez vê di salet pîşê me ez dixwazim ez her tim ez xwe perwerde bikim. Dimîlî laş, laş û deng. Laş û deng zêdetir. Ez dixwazim zêde ez amûrna fêr bibim. Girîng e. Dixwazim dengê xwe çêbikim mamoste. Dixwazim ez bisirim. Wallah ez xwe mesela ana min ji te pirsî balo min te behsa deng kir yanî meselê solfêj wana de baş te perwerde. Erê em wek materyal dibin di peymangehê de. Ne. Cem cem materyalek heye hunera vegotinê em hem wek nazarî dibin hem wek pratîkî dibin. Ji ber girîng e vegotin ser dikişan û ji lîstikvan re. Tu der tu dibînê em lîstikvanek derdikeve ser şan û gotin kî dudiyo dike dengê xwe winda dibe. Ya nizanê dengê xwe bi kar bîne. Dengê xwe bi kar tîne yê te'dê lê dike. Ê loma divê ku em bizanibin hûrguliyê vê karina çawa dimeşin. Ê ez dixwazim ez fêr bibim û ez zaroka fêr bikim, ciwana fêr bikim. Destpêkê min difikirî min min hewl da min dixwest ku ez bibim mamoste. Ji ber ez hez nakim kesek min re bêjî tu şanoger e, hunermend e, mamoste ye û ew tişt cem min tune ye. Loma ez dixwazim wê tiştna bidim bi dest bixînim û ez bibim ew tişt. Mana te ez ê vê pirsa dawî ji te bikim ev berseva êna ye. Xewna te yî şanoyî çi ye? Î pir in. Xelek e gerek e. Ne? Erê ê niha em ê belkî min lîstokek were Sekê min biryar dayî ez kar nekim derhêner kare be em kî kar bikim ey yala stêm. Nizanim bes niha zêdetir xwendin û belkî min ez wek te dîsa vegerim pêşkêşvan bim. Ji ber min berê min karî televîzyonê jî kiriye. Ji ber ew jî di şanogeriyê de kar dike. Şanogertî jî fêdê li pêşkêşiyê dike. Helbet çawa çawa rast e. Sedî rast e. Na yanî di. Wek spîker te dît festîvalê de jî min bi rastî hebûna te û karîzma te û wek bêjî stîlê te û hebûna te wek bê giraniya te ser dikê min didît yanî rastî. Min bala xwe dayê dê min nas dikir ku çiqa ew hêza han û ew hebûna nazik û xweşik li ba te heye. Ez spasiya te dikim. Ez gelkî dilê iştegalê min îro xweş in. Em ê xelekê bi dayî bikin. Qurban ez gelkî kêfxweş bûm Zeyneb û dawî tu bû mêvana me. Xweştir e. Ez jî xweştir im ji ber divê yani vê bername baş e ku vê bername heye. Min rastî jî demê min reklamê wê dî ez gelekî kêfxweş bûm. Ji ber şan û winda bûye hatiye jibîrkirin. Lama girîng e ku em zindî bikin. Bernamayê bi festîvalê bi çi ye kedê we jî sax be. Wê hemû ekîbê û yê te jî. Sax qurban. Spas. Şopdar û hezkiriyên şano. Vî awayî ve em gihiştin dawiya xeleka xwe ji bernama Diodrama. Heta xelekeke nû li benda me bin ser ekrana Rojava. Silav.